Roj û kene hêviya gelên xwe ne. Dîsa dîsa em heta serfiraz in. Dîsa dîsa em her tişt ji bo azadiyê. Belê temaşevanên hêja, îro em li navçeyê Kolkê ne yê giredayî bajarê Semsûrê. Li ser hilbijartinê em ê nêrîne gel bigirin, em ê mîkrofonê dirêjî gel bikin, em berê xwe bidin nava gel. Rizgariya bajaran e, ma em hatin dem bihar e, mehra jîn û ciwanan e, nik anîna xeyalan e. Dem helat hat meydanê, geş kir agirê berxwedanê, bi deng û rengê xwezayê, xweş kir govenda jiyanê. Ser seran ser çavan re hatin. Em dikarin te hinekî nas bikin? Navê min Osman Ozbeg e. Li ser Şaredariya Kolikê bi ev ê partiya min ez bûme namzet. Em xebata xwe ser vê dikine. Em dixwazin ku dixwaziya me jî hew e ke em Kolikê ke em bên dem hat ke em vê miletî xwe re bên ke em qewîl kin ke em vê sîstemê dehişkin ke em bên êdî bes e. Bira xelkê me bi xwe xwe yönetmiş ke. Boriyê ke kanserê ew dikin, em ê wana dehişkin, em ê altyapiyê gextê dehişkin, kulkê dehişkin. Xelkê xwe re jî em ê vê kanûn famkirin bidin. Em ê bên ke vana îşte dest vira nedaye. Li were tu ne ew nekirine, hîn hala de va boriyê bin erdê kanserojen hîn avê vedixwine. Roja me ter bilindê ter ev vaye. Ji bo ku jin ji aliyê aborî de bixebitin, xwe pêş bixin, projeyeke we li ser vê heye ez vê bipirsim. Projeya me em li ser wa slogana ke em dên jin jiyan azadî. Heta ke em çe bikin, heta ku li dest me were der, em dêne ke em ê jinê memleketî xwe bi pêş xin. Li faliyetê ewa de quruma de bi pêş xin, li belediyê, li şaredariyê em ê öncelîgê bi ewa din, bi jina din, em ê qursê wan vekin, em ê mahalle komîsyoniya tek tek heta ku min dest me hatiye em ê ew îsteyê wan gihînin şûnê. Hîn pirrê quwetli ne, hîn li me quwetlitir in. Li gênca re jî zimanê dayikê. Em dene em ê bi semînera, bi kursa ku çiqas îmkanê belediye, şaredariye hene em ê li wan re ew kin, amade kin. Xelkê me zaten tewî li ew serokê Tirkiyeyê naxwaziye. Em dene ku em hatin kem werin ha. Kem eger werin ke em vê îna dikine. Ke em werin em ê li xelkê Kolikê re bi sedsala ye ke Dewletê, hikûmetê ke çi hîzmet naniye, çunkî hîzmet nedîne, hîzmet nizane. Gelê me kulkê genek de î feqîr e, î li derva ye, î li gurbetiyê ye. Em dêne ke em kem werin, em ê vê û pêş xin, em ê li miletê xwe re famkirin bidin. Miletê me jî li wê şinda îna weke niva ew ê natirse. Yani çunki ti hizmet nediye ki bê em ti wara em hizmet hînin kîn rayê xwe nadin ma em wara hizmet nînin. Miletê me zaten tu hizmet nediye. Seviye miletê me hizmet natirse çunki hizmet natiye. Niha em zanin ku hilbijartinek heye yanî de pêşiya me de 31 Adarê de. Hûn li ser vê hilbijartinê çi difikirin? Her hilbijartin dîrokek e. Ev dîroka gelê vê heremê wenda kiriye nihayet. Ama vê. Vê hilbijartinê ez bawer dikim em ê vê dîrokê vegerînin yanê. Hilbijartin her dem çavê her kesî li vê herêmê ye. Bengava xwe dide Hêlvanê, Sêwregê, Semsatê, Gergerê, Semsûrê. Yanê vira mîhenk e. Dereke dîrokî û şarestarî ye. Bi rewşa demokratîk mücadelê de vira yekemîn e. Gava yekemîn li vira hatiye avtinê. Însanê me malesef ez bêm yanê va 20 sal in, 20 sal hîn zêdetir de sîstema vira bi dest xwe dixine. Bi şantajê, bi tehdîdê, bi şekilkî. Însanê me însanê me vê heremê mütedeyyen e. Yanî înanc baweriya olî pêş dixin, bi wê şeklî bi dest xwe dixin. Her her bawerî re, her olê re hurmeta me, sayiqa me heye. Her kes kane bi oliya xwe, înanca xwe, jiyana xwe dewam bike. Ema va civaka bi wî şeklî bi bin dest xwe xistine. Em îna dikine însanê me vê vê heremê ê vê demê were demê ê rêya xwe bide demê ê demê ê bi xwe bihese ê demê bi şaredar ke wê çaxê ê hû bike ke şaredarî çitil pêvajo dewam dike. Tu vê cemata me vê civaka me li kê pirs kî gî bi gazinc in. Ama ki tê diskine işte Sîstema ku li ser vana tê meşandinê vana îsîr digirî. Vê li vê esaretê re nikane xwe bifiltînin. Baweriya xwe xwe tine ke vê ez bawer dikim ke vê vê evê de vê hilbijartinê de ê bi xwe bihese. Ê zanibe ke çi çi ye. Yanî tu teva neyê girtinê. Jiyana wan ne baş e. Zarê xwe nikane perwerde bikin. Asîmîlasyonê zaten serê xwe girtiye çûye. Li welatê vî alî yanî li Ferêt vir de însanê me bûye li kurmanciyê rawiriye bûye tirk. Em bêm xelkê me yê vê derê, xelkê me yê vê derê em hinekî bilinçsiz seçmen in. Yani genelî me bên. Yani mesela belediyecilik anlayışê me tune ye. Em dên belediyecilik anlayışê me em dên işte tê lokê me bi îşkî, tê xwengo me îşkî, tê îdin şibikî. Uçakî belediyecilik anlayışê van nine yani. Toplum olarak pir tiştan naxwazin. Te guherê. Yanî wê teze însanî me lazim ke fam bike yanî ki yanî ho dikine çep ke ev dexine ki ho dikine çep ke ev dexine yanî ew bire wê fam bikin yanî ki bi derwa bi îşte diziyê bi yolsuzluqiyê bi evê yanî tu pêşa bî no tim meşin de dine yanî tim kem tişkî dêne jî bi kurmancî dêne jî me suçlu dikine kem tirkî dêne jî me suçlu dikine yanî em tim hepsa zîndana dera de yanî û em vê Kilçer merra ve bi başqiye va zulma. Ne tarimê de ne mesela örün deriyê dera tene tîne me re difrişiye diyelim buğday, arpa, tişmiş virganî ê. Çima kil bira üretim bike biweke em bi xwe bikinî. Yanî çima erdê me heye, ova me heye, hewa me heye, çar mevsimê me yê normal in yanî ê. Gît tiştûnê ki üretim neyşin de işte dê enflasyon ha bûye nifûsa pê te der bikirî dikî çir bûye xerc ke bide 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 paşî pere û tu kî werî netîcede ha ki paşî ki üretim heve ev heve î ki mesela depo tune te nekî depo te ew nekî dikî bixwe bixilas bû. Li Kulikê jî dema ku dem Partî were ser û ê bi gel re tiştê ku gel re lazim biwe ê çê bike, eksîgiyê wî re pir in, nexweşxane hene, gerçekten eksîgiyê ciyê ku dayik lê ew bibin tune ne ya zaroka tune yani pir tiştê mezin hene aslında. Lê belê em dinirin bi salan e di vir de tiştek değiş nabîye. Ya AK Partî here viz be şêx. Şêx here viz be hinek bi dîn ve ji girê dane tu jî bi dîn ve eleqa wan tiya tune ye. Vira dikin derewa dikin lê belê maalesef maalesef ebê zulmik mezin li ser vê gelî dikine. Heta kî dere here gava di ew başqanê AK Partiyê vî welatiyê hatiye me ziyaret dikiye dibêje ez değişik im. Çi tu değişik î? Ez dikim AK Partiyê dorxi bikim li Kulikê. Yew AK Partiyê tu çi tu dorxi bikî? Yani tiştek tu dê zaten di hindirê wê de boş heye. Îro çi ye di AK Partiyê de te adaylığa xwe daniye, tu vî gelî tiştekî fehm nakiye, tu nayê ya vî gelî ki gava kultura vî, nasnema vî û xwedîkirina vî ki tune we, ki tu lê xwedî derneyî, tu kî vî gelî çito îdare bikî? Îro çine xwe firotine, der ki di de xebatê dikin, ew jî kişîliga wan e. Em di demeke hilbijartinê de ne, 31 Adarê de hilbijartinên şaredariyan hene. Hûn li ser vê hilbijartinê çi difikirin? Wala fikra min ê me em bi xwe zaten em kurd in, em kurmanc in. Ê me tey dibên reyê me ê me ye. Yanê çi dibe ev zane ê me em bi xwe jî yanê bi dîroka berê heta niha tenê ne ji bo hilbijartinê ne ji bo partiyê jî ê me kurdiya me jî her tiştê me. Heger mirov xwe zanibe zaten kurdiya xwe û kurmanciya xwe û zimanê xwe her tiştê xwe gerek e ser tiştekî jî xeber din nake yanî hilbijartin jî. Belê. Li ser ziman em pirsekê bikin yanî zimanê dayikê. Li vî welatî hin zimanên gelan yanî tên qedexekirin. Bi wan perwerde kurdî jî mafê perwerdê jî tune. Hûn li ser vê çi difikirin yanî li ser eger şaredarî bi ser bikeve li ser ziman çi bibe baş dibe? Daxwaziya me herê pêşî mesela îro nexweşxana de diya min mesela diya min bi tirkî nizane. Ez û wê heger ez û wê em neçin nexweşxanê ew tenê here ew nika derdê xwe lê re bêje. Yanî gerek e li derê wisa nexweşxane çi zanim ciyê din falan zimanê me ne qedexe be yanî li wira jî bi fermî be em bêjin yanî ew çima ji bo em derdê xwe bêjin yanî nava me her kesek em nikarin zimanê hinekê din falan fîlan xeber din ew zimanê me ê dayikê ye ji bo ez ser xwe jî bêjim heta min dest bi ew ê kir mektebê min hîn nizanibû ez tirkî xeber dim mesela ez vê bêjim yanî ew derdê me giyan e hemûyan e li vir jî mesela li vî welatî li sedî nodê xwe 95 heta 99ê xwe bi kurmancî jî xeber didin yanî. Ew hemî zanin lê nizanin îşte ew çawa li te re bêjim yanê li paş nasekinin em vê bêjin. Mixabin yan xwendin û nivîsîn tune ya din jî aliya aliya aborî li welat gelemperî aliya aborî tu çawa dibînî? Em zanin ku her tiştek bi biha ye gel nikarî dewara xwe bike yanî li ser vê fikra te çi ye? Ê wela li erdhêjê vê de jî li vir mirov li nava Semsûrê jî hatin vir hîn pir zêde bûn. Li ji bo wê jî mesela em hema tiştekî derdekî piçûk bêjim kiriya mala. Niha ê ku heqê wan pênc in mesela 5000 in dibên 10,000 dibên 20,000 ew mesela tiştekî nexweş e. Ew derdekî mezin e yanê. Ê li vir jî niha ê me belkî ji xwe em mesela kurmanc e pir nikarin derdê xwe nava millet bêjin em dibên yanê em dikin û ku em bi xwe hel bikin. Mesela ez ser xwe bêjim mala me jî niha bi kirê ye û em bi salana piçûkan piçûkiya min û heta niha vir derbas bûye lê dîsa jî em kiriya xwe em 12,000 em didin. Ew ew neheq e yanê ji bo vir neheq e. Ez eger çi zanim li berê li Stenbolê behsa wa Ew nadikirin digot 12,000, 15,000, 20,000 ya me digot ew çi ye? Aniha hat serê me jî. Yanê ew derdê terî mezin li vir ez dibêm ka ew e yanê. Zaten tiştê din hemî tişt bi wan e. Yanê me bi xwe cixare berda mesela. Ji bo buhabûnê sal û nîvek du sal bûn ji bo wê yanê ne tenê ji bo bedena xwe ew ê xwe her tişt yanê xwarin mesela em îro herin Nanek tenê rakirine çiqe heft lîra, heşt lîra, pirik dera 10 lîra ya ew dibê yanê ji gor qezenca wan û xerckirina wan hev din nagire. Ez demê hez dikin yanê biz demciyiz. Anadan babadan kökten dem, em demcîneke. A uyumuzu da veriyoruz. Ben kendi zaten potansiyelim, ailem 124 tane uyum var. Em her daim didin demê. Ya dem, hadep, yeşil sol wir tê em wir dî şeklî derbas dibine. Te got Te got partiya me dem Partî ya ji dem Partiyê me. Îro ku dem Partî were ser şaredariyê ku serkeftî bibe yanî tu li bend çi yî çi bike baş dibe. Çi hewcetî çi lazimiya vî navçeyê bi çi heye yanî? Yaw dem em hez dikin were hilbijartî were ser yanî. Were ser en azından heqê me savunmuş dike. Mesela em bi zimanê xwe em nikane dorê xeber bidin li dera. Tim em solanmış done em ikinci sınıf insan in. Ama ki milletê me ki bi demê de demê bîne ser hewkî savunma me dikin hilbijartiya me dikin li her derê yanî. Em bi zimanê xwe kanin xeber bidin li her derê yanî. Rind dibe gelek zaf dibe gelek baş dibe. Ama milletê me gereske uyanmış be. Bes e em diyon îdî bes e yanê. Ê Serokomara Tirkiyê gotibû Recep Tayyip Erdogan gotibû lê ciyeke rê nedin me û ya xwe nedin me em em tiştî nadin erê gotibû em ti xizmetî naben. Tezê işte ya tam terz yanlış dike. Yani ez mecbur nime ki tu me bikirî zanî te rêya min nika bikirî tu min nika bikirî. Ama belkî te însan hereke te saf e cahil hene kan te bikirî ama te me nika bikirî. Em yanê xwîna me demê ra ez vê bêm. Em demçîne yanê serok Tayyip ne ke bavê Tayyip war dîsa em nadin. Gelek spas mala te ava. Merhaba. Merhaba. Navê te bi xêr? Mistefa ye, xêra Xwedê te be. Mistefa ye nav min. Serserî. Niha hilbijartinek di pêşiya me de heye, seçimek heye. Em fikrê te li ser vê seçimê çi ne li ser hilbijartinê em wan bigirin? Seçim heq heqê bajara çi xêra bira Xwedê wê weke. Feqet bo seçima seçimê diva niwa yek. Çunkî însanê niha teze geçim sıkıntısı pir e. Û sebê bimîne jî em hez in kî AK Partiyê vir vend bike. Şaredariya niha yanî yönetima niha hûn çi qas jê memnûn in yanî? Jî ne ne memnûn in. Hûn her tişt ev derbas nabê xwe neyên çi tu bibînî. Ne çalışma xwe avê xwe tu tune yîn tî durxu tune yîn. Li gorî te tu jinekî li vir zamêtiyê vî navçeyê mesela ji bo jinekî çi ne? Pir zor e. Mesela jin jin tim jin jin nikin derin derve jin nekin ev herin der ku werin. Ne ev nikin tim ber birine. Mesela şevê kes jin kes nikin der ten derve. Li ayb e waniye waniye. Yani der bile tu terî derse gimêrin yani jin tenê nobda. Yani li gorî te şaredarî ji bo jina çi bike? Mesela ji zarokê we hene mesela hûn dixebitin em bêjin ku qirêj hebe baş bibe ku hûn zarokê xwe bin li wê ji bo lîstewkekê ji bo zarokê we tiştekî bike yani sosyal fealiyet dibêjin ne ku zarok li wê bibî bihêlîzin di dema xwe derbas bikin roja xwe derbas bikin ji jinan re çi hebe yani ji bo kar ku hûn bixebitin tiştê vê şeklê. Eke hane nikarin berdin mesela herin îşê xwe bikin. Eke sewkara xwe nediye nikarin herin tu bişxilin. Ti îşî nakin ti me îşî xwe nedane yani. Yani teze hene hindik hene yani pek zêde he mesela dayî rind be. Ez wekî jinekê ji te bipirsim ez bêm ji siyasî partiyên siyasî kîjan baweriya te pê tê yanî tu ji kîjan partiyê îna dikê zêde baweriyê dide te? Yani dem partî da zêde dide ev me. Yani ev me mesela ev partî jin ev çalışma jin projeyê heye ê xweş e yani. Mesela partî tune pir jin nav de tune yani timî kêm in jin nav de.